Pêşeroja Rojavayê Kurdistanê li ku dere ye? Stratejî çi ye û xwe ji çi re amade kiriye? Dostên wan kî ne û kî amade ye wan ji êrişên derve biparêze? Amerîka çi garantî daye wan? Amerîka amade ye wan di rojên teng de bi tenê nehêle û xwedî li wan derkeve? Gelo ne baş e ji bo Kurdên Rojava dev ji aliyên din berdin û berê xwe bidin Şamê? Di dîbeyteke taybet de em li gel Washington, Enqere, Mosko, Şam û Qamîşlo pêşeroja Rojavayê Kurdistanê gotûbêj dikin.